Dênî ez şûme awalê şerqî min sînor teqla kir min got derbas zerê xwe bime wî holê Tirkî topa ku ji vî holê xerbî hat. Hat mabênê sînor û topê va nîv mîtrok bû xortek bû ew xorta cemlî giran bû. Hela Kobanî ket yani. Top hela Kobanî ket. Ew xorta ew bû. Wahîd bû. Wahîd bû. Hev xuşa xwe hebûn serê wî qut bû. Topleman ket yani. Erê topleman ket serê wî qut bû. û ew jî diya xwe birîndar bû diya xwe hûne Tirkî hûne misteşfê û hevalekî wî din jî ber wî re dimeşiya nêv xwe bozan bû berber bû ew jî lê ket ew ê cenazeyê wî niha li camî ye holê Kobanê. Ê xwedî xwedî xwe li vir tune bûn yê hatine vê holê. Peki ew top li ku ket yani ew jî ku li wa insanan Jî jî ber erê li ber sînor ket. Ber sînor ket. Erê ber sînor mabînî sînor û top va nîv mitir bû. Peki hûn çûn û re hûn nika derbas Me- kirin. Kura hatin vêrê? Em dûra wê derece tune bû em hatin walê xerbî dinî saet 4 hat em bernedan vê sibê min saet 12 bû em bernedan û yekî yekî din jî şazî lêke va destî xwe qut bû. Erê destî xwe qut bû ew misteşfê ew derman dike ew rehet e. Û yê din jî diya wî derbas kirine Tirkî û kurik jî mir nebirine Mêrzer li hema li erdekê li ber sînor kirine erdê ew kurka. Peki me dî ku pir top li Kobanî ket. Ew topa li ku tên yanê ew duruma îçî Kobanî çawan e? Awek ji halî xerbî dihatin wa ewana ji top diavêtin selahê giran diavêtin Kobanî Kobanî gî hejir kirin. Duruma Kobanî niha çawan e? Însan îçi da pir heye? Însan Kobanî nema. Nema. Nema gî derketin hatin. Peki duruma şer çawan e li Kobanî? Şer Nêzî Kobanî bûne. dorê dorê 6 kîlometre nêzî Kobanî bûne. Erê 6 kîlometre. Erê niha li ew cî ku li Kobanî diketin ew bomba Malê malê boş bû kes kes mal şewitî xerabet bû. Erê mal şewitî xerabet Peki hûn niha hatin hûn çend çend însan in malbata we çend meriv in hûn kê ku de herin? Ne insan ez nizan ez nizan. Ez nizan.